Hevalên hêja ev dema xweş be. Mijara vê vîdeoya me tîgeha fazîletê ye û ez ê hewl bidim ku di derbarê vê tîgehê de hinek zanînan bi awayekî kurt raberî û hêjayan bikim. Belê tîgeha fazîletê wekî têgehekê felsefeyî di zimanê Kurdî de jî em dibînin ku wekî erdemê tê bikaranîn. Her çi qasî carinan em ji bo fazîletê têgeha dilpakiyê bikarbihînin jî tê dîtin ku di zimanê me de têgeha fazîlet û erdemê bêtir berbelavin. Têgeha fazîlet yan jî em bibêjin erdemê meriv dikare bibêje ku ji tarîxa destpêka felsefeyê ve heye û xweş hatiye bikaranîn. Li ser pirsa maneya mirovî û jiyanê çi ye, bersiva jiyanekî fazîletdar e hatiye dayîn. Li gor vê yekê bextewarî armanca jiyanê a bingehîn e û ev yek jî ancak birêya fazîletdariyê dikare pêk were. Li gor vê ramanê fazîletdarî jî ancak bi zanyariyê dikare bi dest bikeve yan jî ancak bi zanyariyê dikare pêk were. Fazîlet di serdema antîk de. Sokrates, Platon û Aristoteles bala xwe gelekî dane fazîletê û xebatên xwe yên felsefeyî jî aglebî li ser vê têgehê kirine. Lewra ji bo felsefeya ahlakê jî têgeha fazîletê têgehekî girîng e û filozofên din jî gelekî bala xwe dane vê têgehê. Pirî carê hatiye dîtin ku bextewarî û fazîlet wekî dû têgehên tekildar hatine dîtin û nirxandin. Sokrates dema dibêje armanca jiyanê bextewarî ye, mebesta wî zanyarî ye. Ango li gor Sokrates ancak birêya zanîniyê an jî em bibêjin bilgî meriv dikare bigihêje bextewariyê ya jî dikare bextewar bibe. Ji ber vê yekê jî fazîletdarî ancak bi zanyariyê dikare pêk were û ev yek jî dê rê bide bextewariyê. Dema Zenonê Qibrîsî fazîletdariyê wekî şertê sereke ê bextewariyê daye pêş bêguman vê yekê destnîşan kiriye û piştkiriya vê ramanê kiriye. Epikuros parêzan jî prensîbekî wiha pejirandine û ji bo wan jî a girîng reva ji êşê û xwegihandina bextewariyê ye. Epikuros parêzan wiha gotine: Tiştekî ku dê tu ji cîranên xwe şerm bikî neke. Ev gotin jî nîşan dide ku fazîletdariyê wekî bingeha bextewariyê dîtine û bi vî hawî nirxandine. Zanînî an jî em bibêjin zanayê, mirovan dike xwedan fazîlet û tiştê ku di maneya ahlakî de dê rê li ber tevgera rast vebike, zanayî bixwe ye. Piştre hatiye dîtin ku têgeha fazîletê jî di warê felsefeya ahlakê de dibe yek ji wan têgehên sereke û jêneger. Li gor vê yekê jî fazîlet ew têgehê ku tevgerê mirovî yên rast û durust nîşan dike ye. Rastgotiya ahlakî bi fazîletdariyê re heman tiştê dîtin. Rastiya ahlakî û fazîletdarî di heman maneyê de têne bikaranîn. Li dervê vê penaseya giştî ya fazîletê felsefeyên ahlakê jî ferasetekî cihêreng a fazîletê berfireh kirine. Maneyên cihêreng yên têgehên mîna baş, xirab, rast, çewt û hewîdîn ku li war û demê xwe manîdar dikin, bûne sebebê maneya têgeha fazîletê jî. Di vê çarçoveyê de gelek filozofan têgeha fazîletê li navbenda felsefeyê bicih kirine. Li gor vê yekê fazîlet qesidîna îrade yan jî daxwaza ber bi baş a ahlakî ve ye. Li gor baweriya Sokrates meriv dikare fazîletê ferî herkesî bike. Lê li cem herkesî di heman radeyî de xwe nade der yan jî heman radeyî pêk nayîne. Derbarê fazîletê de çend ramanên cuda. Fazîlet ne sistema ahlakî ya dînekî yan jî ramanekî ye. Radeya herî bilind a asta ahlakî ye. Heta meriv dikare bibêje ku giyan e. Ew giyan e ku fazîletdariyê mîna armanca jiyanê dibîne û mirovan digihîne bextewariyê. Mirovên xwedan fazîlet jiyana xwe bi aqlê xwe didomînin û di tevger û biryarên xwe de jî li gor daxwaza aqlê xwe tev digerin. Lewma jî fazîlet zanyarî ye. Platon fazîletê wekî zanîniyê dinasîne û dibêje ancak birêya zanîniyê mirov dikarin bibin xwedan fazîlet. Zanayî jî
zanaya yên nagoher e ku ew jî bi aqil tê parastin û ew zanyar jî ew kes e ku xwe gihandiye wê zanayiyê rast. Bêguman ew zanayî jî zanayiya îdeaya ye, an jî em bijin teoriya îdeaya ye. Di ferhengan de em dibînin ku têgeha fazîletê wekî navê gelemper ê nefsbiçûkiya ku ji alî ehlaqê ve tê pasınandin, cigerdarî û rastgotiyê pênasê bûye ku meriv dikare jê re bibêje erdem jî. Dîsa ji bo têgeha fazîletê mezinbûn û berfirehbûna rehê mirovî jî hatiye gotin. Çawa ku me di destpêkê de jî got têgeha fazîletê ji destpêka tarîxa felsefeyê ve ciyê xwe girtiye. Li ser pirsa maneya mirovî û jiyana mirovî çi ye bersiva jiyanekê xwedan fazîlet hatiye dayîn. Li gor vê yekê bextewarî armanca bingehîn a jiyanê ye û ev yek jî ancak birêya fazîletdariyê dikare pêk were. Li gor vê remanê fazîletdarî jî ancak bi zanyariyê dikare bi dest bikeve yan jî ancak wisa pêk were. Fazîlet hêza xwenûkirinê û ewlehî ye. Piştgirî, xweşdîtin û nefsbiçûkî ye. Fazîlet biryardarî ye, parvekirin e, dilxweşî û xizmeta civak û hawirdora mirovî ye. Fazîlet wêrekî ye, lêvanîna aqil û dilê mirovî ye û muhasebeya wijdanî ye. Ji bo muhasebeya wijdanî jî guhdarkirina dengê dilî pêwîst e. Fazîlet dadwarî ye. Berbiçûna ber bi başî, rastî û delaliyê ve ye. Ji ber vê yekî jî fazîletdarî ancak birêya zanyariyê dikare pêk were, yan jî em bibêjin birêya zanayiya rast dikare pêk were ku ev yek jî dê bibe sebebê bextewariyê. Axirî meriv dikare bibêje ku fazîlet xwedispêre vê prensîbê. Tiştekî ku dê tu ji cîranê xwe şerm bikî neke. Fazîlet tevgerîna azad e ku tu zordestiyan qebûl nake û dibin tu zordestiyan de pêk nayê. Nîjada mirovî birêya aqil û îradeya xwe xwediyê wê hêzê ye ku başî, delalî, rastî û qinciyê hilbijere. Hilbijartin jî di cerebandina jiyanê de têgehekî giring e. Fazîlet li war û qadên tundî tuş xuya nake. Ahengdar û xwedan pîvan e. Fazîlet di rêya azadiyê de rêhevalê wêrekiyê ye. Xwenasîn û xwezanîna mirovî ye. Têgihiştina berpirsyarî û rastgotiyê ye.